Bê heyvan şîr qeymax nagire. Bê heyvan şîr qeymax û mast çê nabe bi xwe. Çê nabe, e. Heyvan tê tune be. Heyvan jî bi xwe giş zanin hinek mast dixin nava şîrê germkirî û wekê gudî li hev dixin û dikirin nava kulava nava betaniya rêna heta ku dibî mast û qeymax digirt. Ama ku ku heyvan nekeve nabe qeymaxê. Ê cem me jî heyvanî tiştekî din e. Heyvan ê heyvanî dimsê reza. Ew belkî el cem we heye. Dimsê reza hinek hingiv taban ew jî ixtîsasê devere nayê ne yani her kes kanibe çêkê. Belê. Hinek hingiv dixistin nava wî dimsê reza û dimeyandin weke mez ew jî eşk dibî. Belkî helbikê textî wilo hene dimsê eşkirî tê de bû hinekî kêrê te jê dikir. Ê hewa ê meyandiye bi heyvanê hatî meyandî. Bi xwe em veya nizanin. Tu nizanê be ew jî elem wek ereb dibên eleme bide leben wek mebde em. Erê mebesta min ji ber ku rez li cem we pir in. İşte ew jî yanî her tiştek sebebekî xwe hebe ku bigihê asta ku me re dixwaze. Em bên ku em kê şoreşekê rakin bi telefona û weke gotî munazarat û tiştê welo neyê şoreş zanebûn gereke, şoreş peya gerekin, şoreş wekê gotî pere gerekin, deem gereke. Daima na maşallah em gî şoreşî ne. Hema li pişt vê telefînan ji xwe re şoreşekê bi rê dixin û li mala xwe rûdinin. Ger her tiştek sebebên xwe hene ku bi serî bigire û asta xwe gihîşt.